Ji beşekê nû ya bernameya me tev nasibroje dem baş. Temaşevan hêja wekî hûn jî dizanin di destpêka vê salê de karvana gelan ku ji ciwanan pêk hat berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê, berê xwe dan Kobanê, xwestin balê bikişînin li ser rewşa Rojava û li ser xeteriyê ku li ser destkeftîn şoreşa jinê hebû. Niha jî çalekiyekî gelekî balkêş pêk hat, li Almanya karvana dayikan pêk hat. Dayikên Alman berê xwe dan bajara Berlînê, paytexta Almanya, ji bo rêda balê bikişînin li ser rewşa Rojava û li ser xeterî ku niha ser destkeftîn şoreşa jinê heye. Bi taybetî hêzên parastina jinê yê ji nayên qebûl kirin û nasnameya jinê bi giştî ji hêla desthilatdariya HTŞ nayê qebûl kirin. Ji bo vê dayikên Alman xwestin xwedî li destkeftîn şoreşa jinê derbikevin. Dayik ji bajarên cuda yên Almanya bi rê ketin û çardeh bajaran di navhefteyekî de geriyan û di wan çardeh bajaran da çalekîn cûr bi cûr li daxistin, xwe pêşandan li daxistin, çalekîn hunerî li daxistin, ji bo ne tenê balê bikişînin li ser rewşa Rojava û ji bo parastina destkeftîn şoreşa jinê, lê di heman demê ji bo balê bikişînin li ser pêwîstiya me bi aştî. Serpêwîstiya me hemûyan bi aştî hem li Rojava hem jî li Almanya û di hemû cîhanê de. Şer ku niha li Kurdistanê diqewime û tiştên dermirovahî ku li Sûriyê têne kirin, ji tiştên ku li Almanya têne kirin neqotin. Geşedan de wê ên cîhanê ji vê rewşê neqotin, divê em bibînin ku ew zêdebûna şer, zêdebûna milîtarizm û zêdebûna alozî ku her derê xwe nîşan dide, encama polîtîkaya şer ku ji bo salan tê pêşxistin. Ew dayîk dibêjin em li hemberî vê polîtîkayê şer ji bo aştî bi rê ketin. Me jî ji bo çend rojan çalakiya dayikan şopand û me xwest em nas bikin ew dayikîne û amanca wan çi ye em niha nêrîn wan bînin ser ekranên we. Wir machen uns auf den Weg durch Deutschland. Die Mütterkarawane Rota başûrê di 13 Hezîranê li bajara Heybronê bi daxuyaniyekî rêwîtiya xwe dest pê kir. Di daxuyaniyê de dayîk amanca xwe diyar kirin û bang li her kesî kirin ku tevlî karvana wan bibin û pêşgiriya xwe bi Rojava û pergala civakî ya alternatîv nîşan bidin. Her çi qasî karvan bi înîsyatîva dayikan hatibû dest pê kirin, jin ku bixwe nedayikin jî tevlî çalakî bûn. Ji zarok û ciwan bigire heta da pîrekî 99 salî, jin her nifşê tevlî çalakî bûn û diyar kirin ku dayikbûn ji taybetmendiyekî fîzîkî zêdetir pîvanekî ye. Şen, şiyan, azadi. Şen, şiyan, azadi. Şen, şiyan, azadi. Şen, şiyan, azadi. Ji Bakûra Almanyayê jî grûpekî bi rêket û di komela bajara Hamburgê de bi coşekî mezin hat pêşwazî kirin. Li Hamburg ji bo bîranîna hemû şehîdên tevgera azadiyê bîranînek hat li daxistin. Roş baş, liebe Freunde, liebe Freunde. Hemû silav dikin û em kêfxweş dikarin tevlîdî bîranînê bibin. Em jî dayikên şehîdên internasyonalin û em dixwazin îro axaftinekî bikin ku me Qamişlo da jî bîranîna şehîdan da yê internasyonalan da me axivî me bo em vê jî bijî dîsa ji we re xwe bikin. Bi vê xemgînî jî em jî wek saziya mavatên aştî jî em girêdanbûnekî kûr bi hemû şehîdan nîşan didin. Girêdanbûnekî di nav xwe da jî bi hemiyan da jî bi we re jî em girêdanbûna xwe nîşan didin û îro jî em dixwazin hemû însan ji bi bîr bînin ku ji bo civakekî demokratîk di wan hereman da pevçûne şer bibîne. Unsere Familie ist groß geworden. Şehit Namere. Aştı bir zarok nemirin dayki Kurdistan'ı piyence salın ber kududun ama revaçune ve meşa ve her tişki serserime bilinde yani. Şen, azadi. Şen, şiyan, azadi. Şen, şiyan, azadi.
Ja, mein Name ist Tanja. Ich komme aus Navê min Tanya ye û ez ji Lûbekê me. Ez tevlî karwanê bûm ji ber ku ez girîngî didim vê yekê ku jin û dayîk ji herêmên cuda hevdû nas bikin û bi vî awayî wê hêza me ya hevpar derbikeve. Di heman demê de ez dixwazim ku rewşa Rojava di raya giştî de zêdetir bê nîşandan. Ji ber ku destpêka îsal li Rojava gelek êrîş hebûn. û hîn jî ne zelale pêvajoya întegrasyonê wê çawa derbas bibe. û ev guhertin wê bandoreke çawa li ser pergala civakê li Rojava çêbike. Gelo mirov dikare bêje ku hûn de esas da ji bo parastina Rojava Ja. birîketine. Ja. Ja, weil das für mich schon Erê, auch ji ber ku lûr pergaleke civakî heye ku hêvî dide min. Hoffnung gibt. Also Hoffnung auf eine Hêvî ji bo civakekî aştiyane, demokratîk û li ser esasê azadiya jinê heye. Ji bo vê ez tevlî karwana dayîkan bûm. Ji bo ku ez vê pergalê bi gelek kesên din bidim naskirin. Karawane mitzufahren, um das eben nach außen zu tragen. Gelo hûn bi xwe jî çûn Rojava? Nein. Also Na, lê ji ber ku ez bi salan di nava tevgera feminîst de cihê xwe digirim, ez ji pergala Rojava gelek bandor bûm. Min bi jinên din re projeyek li dijî tundiyê ava kir û min bi xwe bi salan di vê projeyê de kar kir. Me di xebatê xwe de pirsgirêkên van jinan weke pirsgirêkê şexsî negir dest. û me hertem jî got ku tundiya di nava civakê de pirsgirêkeke pergalî ye. Dema ku min de ji vê karê berda hertem lêgerîna min hebû. Ku ez fikrekê bibînim ku digare civakê biguherîne û girîngî dide jiyaneke kolektîv. Di encamê nîqaşê min û keça min yên dû dirêj de ez gihiştim vê biryarê ku girêdanbûneke min bi vê pergala civakî re heye. Demokrasî, azadiya jinê û ekolojî weke bingehên vê pergalê gelek tişt xwe re dihewînin. û ez jî êdî ji bo avakirina vê pergalê dixebitim. Elemente wie Demokratie, Frauenbefreiung, Ökologie in Deutschland. Also Em li Almanyayê xebatên civakê dimeşînin û em hewl didin ku em pergala civakî ku li Rojava tê jiyîn, li navçeya me jî bi awayekî guncav bixin meriyetê û civak li vir birêxistin bikin. Em hewl didin ku di mirovan bi xwe de zanebûn ava bikin, da got berpirsiyartiya wan jî pêş bikeve. Ji bo jiyana kolektîv bê avakirin, hewce nake ku mirov li benda dewlet an jî rayedarên pergalê bimîne. Ew bi xwe dikarin bikevin nava tevgerê û piştgirî bidin hevdû. Ji ber ku gelek mirov di navçeya me de gilî û gazincan dikin û dibêjin ku êdî tenêtî pir zêde bûye. Lê ew bi xwe jî ji quncikê xwe dernakevin. Divê em bi însiyatîv bin û em bi xwe derfetan ava bikin û di xalên cuda de bên li gel hev û xwebirî xistin bikin. Em hîna nû ne. Ev nû bû saleke ku em van xebatan dimeşînin. Lê ez dibînim van tovên ku me çandine hêdî hêdî şîn dibin û zêdetir mirov tên li gel hev û ji hevdû fêm dikin. Wir sind erst seit einem Jahr aktiv. Kannst du ein Beispiel geben? Ich finde das spannend. Hûn bi xwe li Almanya jî xebatin civakî dimeşînin. Tecrübeyên we çi ne? Civak wan xebatan çawa pêşwazî dike? Also viele Leute fühlen sich isoliert. Hast du das Gefühl, das wird angenommen oder ist da ein Widerstand trotzdem noch? Also ich würde sagen, in unseren Arbeiten passiert noch so viel. Anha praniya xebatên me avakirina têkiliyanin. Em bi kesên cuda re dikevin nava têkiliyan de û em wan re daxivin. Lê di heman demê de niha di navçeya me de komeke derket ku dixwazin bi awayekî aktiv guhertin û veguhertinan çêkin û tiştên nû ava bikin. Em niha pranî ez di nava neynûkê de dibêjim. Xebatên civakî li dar dixin. Weke mînak em bi hevdû re xwarin çêdikin û baxçeyê me ya hevpar heye ku em bi hevdû re lê meyze dikin. Me çalakiyek birêxistin kir. Hevalek behsa rêwtiya xwe ya Rojavayê Kurdistanê kir û yek ji cîranên me jî hat û tevlî vê çalakiyê bû. Bêguman em hewl didin ku em van aliyên siyasî jî di xebatên xwe de bihewînin. Mit einfließen zu lassen. Vielleicht auch da. We got ku karwana we ji bo aştî birêket. Aştî ji bo we tê çiwatê. Oder du dich jetzt vielleicht persönlich auch. Ja, also Em wek dayîkên ku li her devera cîhanê me jiyan afrandiye, bêguman em ê vê jiyanê biparêzin jî. Ev ji bo me jî tê wateyê ku divê em weke dayîk nehêlin ku amadekariyên şar bên kirin. Divê em ji xwe û derdora xwe bipirsin. Ka em ê çawa bikaribin amadekariyan ji bo aştiyê bikin. Ez vê bi Rojavayê Kurdistanê ve girêdayî dibînim. Ji ber ku êrîşeker ser Rojavayê Kurdistanê û pergala wê ya civakî, di heman demê de êrîşeker ser me ye.
لسر نرخین مین دموکراتیک و لسر تیکوشنامه اجبو آزادیا جنیه. جبروی که از دنابرامه و روژاوا ده گریدانبونه که دبینم و پیوه گریدای به تایبتی پارستنامه فیجنان. دوی ام و هموجنین جیهانی جبووی بکوین تفگرین. از باور دکم کو پر گرینگه کو ام گلک مرووان کو د اساسی خو ده همان تشت دفکرن و هیز دکن جبو آشتیه سفر بر بکن. مب کروانا دایکان ره دسپیکک چیکر و در دورا 20 جنان تبری کروانی بون. لی ارمان جامع اوه کو ام جوی مازنتر ببن و ام بجن و دایکان کل هر دری جیهانی جبو آشتیه تید کوشن بکبن نوا تیکلیان ده و ام ریخستنا خو آوا بکن جبو کو ام ببن تفگره که مازن. جوی کو ام نکارن پیشی اندستوریا چکان بگرن. بگومان ام دکارن جارنان بچند لگر شرکتین چکان و ام چالاکیه کل دار بخن آنجی ام ایمزه کن بکن. لی بلی افگیم دمینه و جبو ویه که دوی ام لحر داری جیهانی به هفدورا بکوین تیکلیان و هیزا خوا آوا بکن و نشان بدن که ام کلکا هفدود سکنن. zu verbinden weltweit. Hast du eine bestimmte Erinnerung an die Karawane? Kijan Bajar, Yanji Kijan Chalaki, Tabet Bira Wedamaya. Beziehung stärken, Verbindung schaffen, angesprochen. Ja, aus der Karawane selber. بله بیرآینه که من دما کو ام وکه کاروان لهامبورگ بون هیه. کومله اور ام بخواندن چالاکیه که بیرآینه جبو شهیدین کولچیا و لباکوجلات سوریه شهید بونه کرن. مجی دبیرآینه ده لسر ناوی کاروان دایکان داخوینیه که کرد خواند. و من هیس کر که مالباتین ور نرخکا ما زندان ما. من دید که افتشته گلک باش و گرینگه که املوی داری خودی سک نکنه. از دوی کلیه ده گلکی باندور بوم. ملبری منی چند جنان ناس کر که جکو ما جن روش آواد پاریزم بون. و لوی داری دایک و کچین خوشی هبون. افجبو من تشتکی گلکی بالکش بوم که دایک الهام جی کچین خودگرن. ده همان دمی ده کلیان غمگین جی هبون. ام بهودورا گریان لی نب آوائی کی نینی. مقالا جیهانا ایرو کر که دروجا میا ایرو ده چه بسری زاروکین ما و کچین ما یین که دناوا وی جیهانی ده مازن دبنتین. لی اف گریه کش بو هیویه بو. جبر که ما دید ده ما مروفتین گل هف دکارن گلک تشتام بکن. ده اساسی خوده اف گریدان بون هشت که ام هفدو هیس بکن. Hoffnungswein, was eben auch gemeinsam möglich ist. Ländergrenzen einfach. اره از دخوازم که جن وان سینورین بیردوزی و سینورین ولاتان در باس بکن. و ام هی زیرتر ببین یک که هیزامه یا هفپار در که پیش. Und Xinjiang Azadi. Xinjiang Azadi! Xinjiang Azadi! Shervane Nazariye, Sherdikinch bo ashitye, Sherdikinch bo ekeviye. De Roja du Jeminda le Bajaren Darmstadt und Bremen Egi, her du Ekip mit Josh und Morale Kimezin hatten Peshwazi Kirin. Ich heiße Gabi Beiter, komme aus Speyer. Navi min Gabi Beitere. Ez شیست و هشت سالی me و ez ji Speyerê me. Ez ji ber xwişka xwe Monika tevlî karawanê bûm. Beriya vê jî xwarziya min Lêya ji min re behs kiribû ji ber ku ew bi xwe jî çûbû rojava. Ji bo min aştî û demokrasî gelek giring in. û ji bo vê min got ku ez ê vê hefteyê tevlî karawanê bibim û ez ji Heilbronê heta Berlînê tevlî karawanê dibim. û rêwîtiya me bendewariyên min derbas kir û gelek xweş derbas dibe. Min gelek însanên bi nirx nas kirin û me wek dayîk komînekî xweş ava kir û ez ji vê yekî gelek bandor bûm û ev min jî diguhere. Hun çima berê ketin fikra karawana we çawa derket.
Also es gab ja diese Karawane. Dema Kobani dibin dorpêçê de bû ciwan ji karawanek dabûn destpêkirin û min vê demê karawanavan çopand û kuşka min vê demê got ku eger ciwan dikarin çalakiyek wisa birêxistin bikin, em wekî dayîk jî dikarin karawanek birêxistin bikin. û min vê fikrî ji destpêkê ve aciband ji ber ku ez difikirim gelek giring e ku nifşên cuda ji bo aştî tê bikoşin. Heta niha kervanê çawa derbas dibe. Kîjan bajar yan jî kîjan çalakî tebet dibîra we de maye. Also in jeder Stadt war es unterschiedlich. Her bajar cuda bû. Ez li Heilbronnê ji vê yekê pir kêfxweş bûm ku dayika min ya 99 salî jî tevlî çalakiya me bû. Li Darmstadtê şaredara Darmstadtê em pêşwazî kirin û axaftinekê baş ji aliyê Partiya Çepan jî hebû û min got ku pir baş e ku ez demekê dirêj dengê xwe bidim Partiya Çepan. Li gelek bajaran çalakiya me bala însanan gişand ku piranî bi awayek êrênî nêzîkî me bûn. Ez bi xwe dayika sê zarokan im û 6 neviyên min henek û ez gelek hez dikim bi wan re mijûl bibim. Ji bo min ji bo vê hefteyê yê herî zehmet ew bû ez vê hefteyê nikarim bi neviyên xwe re mijûl bibim. We got ku kerwana we ji bo aştî birêket. Aştî ji bo we tê çiwatê. Ja, also Frieden ist mir Ji bo min aştî gelek giring e û ez ji vê ditirsim ku anha li Almanyayê nîqaşên li ser leşkertî tên meşandin û tê gotin ku divê Almanyayê dîsa ji bo şer amade be. Gelo me tu der ji dîroka xwe dernexistiye û ez ji şer û pevçûnên din wekî li Rojava û Filîstînê gelek bandor dibim ji ber ku ez difikirim ev jenosîdin lê em wisa nabêjin. An dema ku Trump êrişî welatekî dike kes dengê xwe nake û ev li gorî min tiştek şaş e. û em hîn jî ji Erdogan û ji İsraîlê re çêkan dişînin. Tevî ku li İsraîlê jî gelek kes hene ku aştî xwazin lê dengê wan nayê bihîstin. Ez 12 sal piştî şerê duyemîn yê cîhanê hatim dinyayê lê dîsa jî şerê duyemîn yê cîhanê ji bo min her tim tiştek pir dûr bû mîna keştiya nû. Yanî ji bo min ne tiştek bû ku berçavên me bû. Lê di ciwantiya me de me her tim digot ku êdî her tişt baştir dibe. Pêwîst e ku em dawî li birçîbûna li cîhanê bînin. Me digot ku ew ê her tim aştî hebe ji ber ku şerê duyemîn yê cîhanê tiştek ew qas xirab bû û tiştek wisa wî ti carî dubare nebe û bombeyên atomî wê carekî din neyên avêtin. Lê di demên dawî de em dibînin ku niha hêdî di nava civakê de komekî mezin dibe ku ji bo şere û ne ji bo aştî û ez ji vê yekê gelek ditirsim û di malbata me de gelek nêrînên cuda hene ji bo mînak di derbarê şerê Ukraynayê de min di destpêkê de got ku kes nikare di şer da ser bikeve lê ku şer tenê bi müzakereyan tê derbas kirin. Şartê bingehîn adalet e û di vê cîhanê de adalet bi rastî kêm bû. Ez difikirim ku divê em di siyaseta xwe de zêdetir bi cesaret bin ji bo em mînak zêdetir ribajan ji dewlemendan bixwazin ji bo ku yên faqîr birçî nemînin. Rojava ji bo we tê çiwatê. Ew ji bo min mînakeke ku em dikarin li Almanyayê jî gelek tiştî fêr bibin. Ez bi taybet ji modela hevserokatî û jî gundê jinan jin war gelek bandor bûm. Ez bi xwe neçûm lê xwişka min û xwarziya min ji min re behs kirin. Erê karawana daykan ji bo min tiştek gelek baş e û ez pir kêfxweş bûm ku ez tevlî bûm. Werin tevlî bibin. Beşekî giring ji vê karavanê jî huner bû. Di rêwîtiya xwe de dayî keziyekî mezin ê sembolîk hûnandin. Her ku rêya wan dirêj bû, keziya wan jî dirêjtir bû û kes cuda cuda vê kezî bi rengê xwe yên cuda xemilandin û di dawiya kervanê de jî ev kezî wek berhemekî hevpar derket. Ich bin die Hiba Sharif. Ich komme aus Heilbronn. Navê min Hîba Şerîf e û ez ji Heilbronnê me. Ez ji ber daweta hevala min Monika bûm vê tevlî karavanê bûm û niha ez û dayika xwe em tevlî karavanê dibin. Ez li Heilbronnê namzda Partiya Çepim. Ez ji Heilbronnê heta Berlînê tevlî dibim. Li Kassel û Darmstadtê gelek xweş derbas bû. Li Mannheimê jî xweş bû. Ji ber ku jin bi hev re bihêzin û em dikarin ji hevdû re bibin alîkar. Sedema tevlîbûna min jî ev bû. Ew li Mannheimê bû wê ji min re pirsî ka ez çima wekî jinekî Ereb tevlî karavanê dibim. Min jî got ku em ji bo hemû jinên cîhanê tevlî vê karavanê bûne.
میناک ji bo jinan li Afganistanê, li Sûriyê, li Filistînê û li Rojavayê. Pîvana me ya bingehîn mafê jinan in. وگوت انتخابات سیاسی دا جیجی خود گرن. لآلمانیا هر روز کالاشر و پیوستی زریبونا چکان تکرن. اشتیج بوت تچواته. Aştî ji bo min têvê wateyê, ku şer nîn bê û ku çek ji welatên ku şer tê de tê meşandin nêşandin. Dema em çek dişînin, em şer gûr dikin. Min bi xwe şer jiyan kir û ev tiştekî gelekî xirab e. Hemû însan jê zarar dibînin. Em dixwazin piştî karavanê jî berdewam bikin û me çend noxte nîqaş kir. Belkî em sala bê berdewam bikin. Don't you know, talking about a revolution sounds like a whisper. Don't you know, talking about a revolution sounds like a whisper. While they're standing in the welfare lines, crying at the doorsteps of those armies of salvation. Wasting time in the unemployment lines, sitting around waiting for a promotion. Don't you know, talking about a revolution sounds like a whisper. Don't you know, talking about a revolution sounds like a whisper. Poor people gonna rise up and get their share. Poor people gonna rise up and take what's theirs. Also ich bin tatsächlich mit sehr ji bo min müzik her tim nîşana estetik xweşbûnê bû, şêwazekî nîşandana helbestê ye. Di destpêkên min müzik tenê bi azadiya şexsî girê dibe. Lê di salên derbasbûyî de min aliyekî dimî müzikê dît. Aliyê wê ye berxwedanê. Min dît ku di gelek rewşên giran û zehmet de mirov dikare bi rêka müzikê van rewşan îdare bike û derbas bike. Min fêm kir ku müzik yekitiya di navbera mirovan de ava dike, zêkîlî ava dike, moral dide mirovan û rihê berxwedanê xurt dike. Dans jî tiştekî wiha ye. Dans şêwazekî têkîldayînê ye û şêwazekî civakbûnê ye. Min vê bi taybetî di govenda Kurdî de dît. Min pir ecivand ku hemû govendê Kurdî bi hev re bi komîtê lîstin. Herkes dikare tevlî bibe û tu ferq û cudahî di navbera jin û mêr de nîne. Mêrî jin kêleka hevdû govend dikirin. Lê ne tenê jin û mêr bi hev dûra dîlan dikin. Hemû civak bi hev re govend dikin. fürs Weitergehen. Ich bin Johanna. Navê min Yohanna ye. Ez ji Leipzigê me û ez ji ber karê xwe yê müzikê tevlî karwanî bûm. Hevalekî min heye, em bi hev re jiyan dikin û dayika wê di komîteya amadekariyê de cih digire. Wana dixwastin di nava karwanê wan da kesekî ku müzikê ra jî mijûl dibe hebe, da ku çalakên wan bi huner jî derbas bibe. Ji bo vê yekê ez jî beşdarê karwana wan bûm. Di heman demê de beraqa min jî hebû. Min pir zêde tevgera Kurd nas nedikir û min berê jî pir zêde di xebatên siyasî de cih negirtibûm. Pir zêde tecrübeya min nebû. Lê min pir dixwast bikevim nav xebatan de. Ez di serî de biriya müzikê tevlî karwanê bûm. Lê bêguman, hinek tiştên din jî hebûn balam dikişandin. Ser afîşa karwanê hatibû nivîsandin ji bo aştiyê. Ev yek balkêş bû. Biriya vê karwanê tunekirina jiyan û xwezayê tê protesto kirin. Ez hertim ji pêvçûn, çi mezin be an jî çi biçûk be, bi asta herêmî yan jî di asta global de be, pir aciz bûm, daxwazim hertim heya van pêvçûnan bi awayekî diyalog çareser bikin. Min vê di karwana dayikan de jî dît. Hewildana çareserkirina piskirêkan ne biriya şer, biriya diyalog bi têkilî dayînê çareser kirin. Ew têkilî û danstandin di vê karwanê de di navbera kesên ji çand welatên cuda cuda çêbû ji bo min xwedî wateyekî mezin e. Em ne tenê Kurd û Alman bûn, ji cihên cuda jî kes tevlî bûn. Ez biriya vê karwanê gelek tiştên nû fêr bûm, li ser Kurdistan û Rewşa Kurdan jî. Tu dikarî minakekî bigî? Tu çi fêr bûyî yan jî ji çi herî zêde bandor bûyî?
Di serî de ez fêr bûm ku Kurd bi ew qasî binpêkirînên hovanera rûbirûnin ji bo min tiştekî xerîb bû min nezanî. Min nezanî ku ji mafê xwe yê zimanî ji çanda xwe bêpartê nehiştin. Mirov hinek tişt dizane mîna ku rojava projeyekê xwe rêxistkirî ye û xwe dispêre ekolojî, demokrasiya gel û azadiya jinî. Bes gelek tiştên nû wek mînak pergala hevserokatî û gundê jinwar ez di vê karwanê de fêr bûm di danûstandinên bijnên din re. Bi giştî ez gelek tiştên nû li ser dîroka Kurdistan û damizrandina PKK û têkoşîna vî gelî ji bo naskirina nasnamaya xwe ji bo welatê xwe fêr bûm. Tiştekî ku ez bi rastî gelek jê bandor bûm guhertina paradigmayê. Li gor nêrina min ev nîşaneya hêzekî pir mezin e. Gelekî ku ji bo salan dibin binpêkirin û dagirkeriyê de bû, êdî dev ji daxwaza xwe ya dewletekê berdike. û ev tevî ku qasî ez dizanim gelê Kurd beriya gelê Tirk li wê derê bû, mafê wan yê hebûna wê derê heye. Li ev gel di dawiyê de dibêje, na, yê herî girîng ne dewlet e. Yê herî girîng hevjiyanekî aştiyane ye ku em û hemû gelên din têda dikarin çanda xwe bijîn, dikarin li ser pîvanên xwe yên ekoloji, azadiya jinê û demokrasiya gel bijîn. Ez vê gavê gelek bihîz dibînim. Diesen Paradigmenwechsel gab. Yan jî çi herî zêdê bandorê te çêkir. Was heißt das für dich? Aştî hestekê aramiyê ye. Aştî ji bo min jî tê wataya welat. Hestekê ku tu bi aramî di welatê xwe de dikarî bijî. Ji ber ez barim ku tundî bi gelek rêyên cuda jî tê kirin. Tundiya pergalî jî heye. Tenê ji ber em dev ji çeka berdibin, ev curet tundî ji holê ranabe. Tenê ji ber çek tune, ev nayê wataya ku avahiyên destlatê jî ji holê radibin. Vana hemû divê em hesab bikin dema em dixwazin bi hev dûra aştî ava bikin. Aştî li gor nêrîna min jî tê wataya ku rûxmê hemû rageşî û nakokiyan jî em bikaribin bi hevdûra jiyan bikin. Bi kurahî fêm bikin ka ev cudahî û nakokî ji ku derê tê. Ev jî kerekê mezin di warê têkilî dayîn û danûstandinê de dixwaze. Aştî viya dixwaze. O ev canan pir zor e. Lê rêyekî din tune ye ez barim. Ev nîqaş û danûstandin û axivakirina têkiliyan ji me re pêwîst in. Li gorî nêrîna te rewşa Almanya niha çawa ye. Tu rewşa Almanya çawa dibînî. Gelo li Almanya aniha aştî heye? Also ich nehme in Deutschland Ez ê bêjim li Almanyayê jî aştiyekî rast nîne. Aştiyekî ku ez dixwazim nîne. Bêguman, şer jî nîne. Lêbelê dîsa jî gelek pêvçûnên giran û hovane her roj pêk tên. Taybet wek jin jî ez xwe her tim bi ewlehîs nakim. Ku şertekî bingehîn ya aştî jî ew ku mirov xwe di ewlehiyê de hîs bike. Mirov nema bi hevdûra daxivin. Diyalog pir kêm bûye. Dişûna ku em biriya diyalog hewl dibin pîskirîk û nakokiyên xwe çareser bikin, em dibin şahîdê dabeşkirina civakî. Pêwîst e em hevdû guhdar bikin bê ku yekser hevdû dadgeh bikin. Ji nîqaşên rasyonel û pênestên teorîk zêdetir pêwîst e me hemûyan bi guhdarkirin û empatiyê heye. Projeyekê heye. Ez pir erên dibînim. Navê projê zêde demokrasiye û armanca wê ew e ku li ser asta herêmî di gund û bajarên biçûk di nava komînan de civakê bîne cemher. Ji bo her civînekê mijarekê tê diyarkirin û piştî herkes dikare di nava sê deqeyan de bibêje ka ji bo vê mijarê çi hîs dike û çawa dibîne, bê ku yekî din mudaxeleyê wî bike. Mebeste wan ne fêmkirin e kîjan nêrîn niha rast e. Armanca vê projeyê ew e ku em dîsa fêr bibin çawa hevdû guhdar bikin û fêm bikin ka ew kesê li hemberî min niha çawa gihîşt vê nêrînê. Ez îqna me ku ev karekî gelek zor e. Bes rêyekî din tune ye eger em dixwazin aştî û demokrasiya ava bikin. Demokrasî wek masûl ki. Eger tu watê xurt nekî, nikarî kar bikî. Ne pêkan e. Demokrasî tenê dema di navbera me de têkilî heye pêkan e. Und es ist, glaube ich, voll wie so ein Muskel, den wir trainieren müssen. Li
bajarê Neuropîn yê Rojhilata Almanya her du ekîp hatin cemhev û tecrübeyên her du rotan bi hevdûra parvekirin. Ich bin Melanie, ich bin aus dem Wendland. Navê min Mêlanî ye. Ez ji Wendlandê têm. Ev herêmekî li Almanyayê ye ku bi taybetî ji bo berxwedana gorlêbên tê naskirin. Gorlêbên şaredariyeke ku dewleta Alman xwestê de zibaleya xwe ya atomê bavêje. Lê civak ji wê rewşê gelekî aciz bû ji ber ku zibaleya atomê ji derveyî welat bi kamyonên mezin anîne vê derê û ew kamyon ji bo rojan di gundan de derbas bûne. Li hemberî vê berxwedanekî pir mezin hebû û ez ji vê kevneşopiyê têm. Ez tevlî karwanê bûm ji ber ku ez endama komeleya malbatên ji bo aşîtiyê me û ev çalekî li wê derê hatibû plankirin. Keça min çû rojava û ez bê vî awayî ketim nava xebatên komelê. Ji ber min destpêkê tam fêm nekir şoreşa rojava çi ye û ev hemû ji bo min pir xerîb bû. Keça min ji min re vê komeleyê pêşniyar kir da ku ez tê de bi dayîk û malbatên din re bikevime di danûstandinê de. Hûn çima birî ketin fikra karwana we çawa derket? Also Mütterkarawane, also wir haben ja gestern da in der Diskussion Belê belê festgestellt, dass ez es so ein bisschen tevlî amedekariya karwanê jî bûm di destpêkê de em weke dayîkên ku di komeleya malbatên ji bo aşîtiyê de xwe birêxistin dikin kom bûn û me got ka em dikarin çi bikin. Weke tê zanîn di meha çileyê de ciwan birêk ketin ji bo xwe bikînin rojava û dorpêça li ser Kubanê bişkînin. Em fikirîn ka em dikarin çi bikin û dayîkekî pêşniyar kir ku karwana dayîkan çê bikin. Çima karwana dayîkan? Ji ber ku em dayîk ji ciwanên internasyonalîst yên ku ji bo rojava dengê xwe bilind dikinin. Em hemû gelekî bicoş bûn. Me nav jî guncav dît. û piştre me henekî li ser nav nîqaş kir û nêrînên cuda jî derketin. Çima me negot karwanên jinan, çima karwanên dayîkan? Erê, ji ber bi rastî her jin nedayîk e. Me gelek nîqaş kir û dawiyê de me biryar da ku navê me weke karwanên dayîkan bimîne. Ji ber ku me li ser têgeh wateya dayîkê bi kurahî nîqaş kir û me hemûyan jî gotiye herî guncav ev nav e. Ev di nîqaşên dema em çûne bajarên cuda cuda jî bi vê awayî hatin dîtin. Hiç nayê bîra min nakokiyekî nava karwanên dayîkan derket ji ber piranî yên ku bi me re axifîn dayîkên aşîtiyê jî naskirin. Den Begriff jetzt gar nicht so befremdlich fanden tatsächlich. Li Almanya her roj qala şer û pêwistiya zêdebûna çekan tê kirin. Aştî ji bo we tê çiwa tê? Was ist deine Vorstellung von Frieden? Bêguman piskirêk berfere he. Aşîtî di serî de rawestina çekan û jiyanekî bê şer û bi aramî ye. Aşîtî tê wateya ku mirov dikarê bi nasnameya xwe bijî. Ez naxwazim nasname tenê bi têgehên weke netew re sînordar bikim. Em hemû mirovin û em ji ku derê bin jî cudayiya me nîne. Di heman demê de koka me ji bo hebûna me girîng e. Ohne dass sie dann zu vernachlässigen ist. Wie kommen wir dahin? Also eine friedliche Li gorî te civakekî aştîxwaz çawa dikare were ava kirin? Bi rastî ez nizanim bersiva vê çawe bidim. Ez xwe weke teorîsyen jî nabînim. Ez tenê hewl didim di jiyana xwe de bi şerd û mercên xwe tevkariyekî bikim. Pratîk di jiyanê de balkêşe, ne teorî. Tiştê ku li rojava hata avakirin, modêla civakê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ez gelekî baş dibînim. Bê jina azad aşîtî nepêkane bi rastî jî. Ez ji vê yekê bawer dikim. Azadiya jinê ji bo aşîtî şerdekî bingehîn e. Ji bilî vê jî ez meyze dikim ka em ê bikaribin kîjan fikrên li Almanyayê jî bixin meriyetê û ez çawe bikaribim ji bo vê yekê bixebitim. Ez qet neçûme rojava. Lê bi rastî ez dixwazim rojekê biçim jînwarê. Aniha ez meyze dikim ez dikarim li vir li Almanyayê çi bikim. Rojava ji bo we tê çiwa tê?
من gelek tişt bihîst lê ez ne kesekî me ku bîst pirtûk li ser van mijaran xwendiye. Derfetekî min ê wisa jî tune ye. Lê tiştê ku ez her tim dibihîsim ev e ku li rojava herkes cihê xwe dê pergalê de digire û mijar de civînên piçûk de têne nîqaşkirin û li vir jî li Almanyayê hikûmeta me gelekî ji me dûr e. Lê li rojava meclis û komîn hene û gel bi xwe xwe birêv ve dibe her tişt nîzîktirî gel an got di nava gel de ye. Bêgoman li vir jî komîn hene. Lê kî diçe civînên meclisa komînan? Hema bêje kesek naçe. Ji ber ku gelek kes wisa difikirin ku biryar ji xwe lê jorê têne girtin. Dibe ku ev dê çend cihan de wisa be. Lê em jî parçeyekî ji vê pirsgirêkê ne. Dema em bixwe nekevin di nava tevgerê de û bi awayekî akîv xwe birêxistin nekin wê biryar her tim ji jorê bêne girtin. Ez dixwazim vê rewşê biguherînim û ji bo vê ez li ku derê derfet dibînim, ez jî li wir dikevime di nava li vû tevgerê de. Em niha dibînin ku di serî de ciwan civak li hemberî şer dadikeve kolanan. Li gorî dema ku hûn têda mezin bûn, helwesta li hemberî şer çawa guhetiye. Dema ku ez li ser paşeroja me difikirim û li ber xwedana golêbin meyze dikim, ez dibînim ku dema ku ez derdora 12 salî bûm, di malbata min de nêrînekî wisa derketibû ku me hemû got ev kes ku çalekî li dar bixin û dakevin kolanan kesên acêbin. Ev xwendekarin ku jê kar û keda rast fêm nakin û tiştên ku ew dibêjin ji rastiyê dûrin. Lê piştî demekî guhertin çêbû û ev berxwedan di nava civakê de belav bû. Di vê berxwedanê de mamoste û pijîşk jî cihê xwe girtin. Çalekiyên cotkaran jî çêbûn û wan bi amûrên xwe yên çandinî hatin, rixmê ku xeterî hebû ku ew ê zirarê bibînin. Û di dawiyê de piraniya civaka Wendlandê li dijî vê projeyê derketiye. Dibe ku hemû ne li dijî vê projeyê bûne, lê piraniya civaka Wendland îdî tevlî çalekiyan bûn. Vê demê malbat ji bo kesên ku şev de nobet digirtin, xwarin çê dikirin, ev tiştekî bû ku kes ne li bendê bû. û malbata min jî rixmê ku bavê min di beşa elektrîkê de dixebitî û şîrketa wî heye, ji bo vî enerjî tiştekî gelekî girîng e, wî jî piştî demekî got ku ev projeyekî ne baş e. Gelo tu kampanyayê piştgirî ji bo yê peşê çawa dibînî. Ji bo te giringiya xwe parastin çi ye û tu di çerçeveya Almanya da giringiya xwe parastin çawa dibînî? Ez vê kampanyayê gelekî baş û girîng dibînim. Di destpêkê de ew ji min rekêmekî ecêb hat, min nezanî rojava çi ye û Abdullah Öcalan kî ye û ji ber ku ez zêdetir rastîvan mijaran nehatim bi rastî jî. Min got ku ez ê weke femînîst niha dikarim çi ji mêrekî fêr bibim. Ji min re demekî pêwîst bû heta ku min van tiştan fêm kir û li gorî min gelekî girîng e ku ew hêzên parastina jinan hene. Em hemû yê pejene û em hemû anti-faşîstin. Ez difikirim ku gelekî girîng e ku em bi hevdûre di nava hevgirtinê de bin û em têkiliyan ava bikin. Ez bi rastî gelekî kêfxweşim ku em dikarin karwanê dayîkan birêxistin bikin. Dîrokên çalekiya me beriya demekî Kurd zelal bû û ji ber ku me karwan di wextekî pir Kurd de birêxistin kir. Ez pir kêfxweş bûm ku em di hemû bajaran de bi awayekî germ hatin pêşwazî kirin û hêvî dikim ku wê karwanên din jî çê bibin. May all mothers know that they are loved, and may all sisters know that they are strong. Her buha li Newropîn çalekiyekî hat li daxistin ku têda dayîkin ku tevlî karwana dayîkan bûn û ciwan ku li Newropîn dijîn û li vê de re xebatin xwe yên siyasî didin meşandin, ser aştînê qeş kirin. Diese nachbarschaftliche Tür ist nicht mehr da. Also ich habe das als Kind anders erlebt, deswegen merke ich den Unterschied. Und das macht Stress. And may all daughters know that they are worthy, that the circle of women may live on, that the circle of women may live on.
Liebe Freundin, ich freue mich unglaublich doll. هەڤالین هێژا ez gelekê xweşim ku îro tevlî karwana dayikên li Almanya bûm. Ez bawerim we jî karwana me bihîst. Ez bawerim dengê me dayikan gîşt Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî û we dît ku em dayik dadkevin kolanan û ji bo we dibêjin jinjiyan azadî. Frauen leben Freiheit rufen. Nicht nur für euch, sondern Lê em tenê ji bo we daneketin. Em dibêjin jin jiyan azadî ji bo hemû jinên têkoşer ku ji jiyanê hez dikin û her roj dîsa û dîsa dengê xwe ji bo parastina jiyanê bilind dikin. Weke hûn jî dizanin, ez berî demeke Kurd li cem we li Rojava mam. Min bi rêxistina stêrke kar kir ku ji bo mafê zarokan û parastina zarokan kar dike. Ez ew qas tij we fêr bûm. Min gelek hevalên hêja gelek jinên hêja nas kir. Ez pir bêriya we dikim. Ez ji kûrahiya dilê xwe bêriya we dikim. Hûn dizanin ez zû ji Rojava derketim. Di meha çileyê de dema komploya nû ku li hemberî gelê Kurd di esas de li hemberî hemû mirovahiyê dest pê kir. Ez dixwazim hûn bizanibin ku em ê berdewam di kolanan de bin, em anha û her tim dengê xwe bilind dikin. Ez dengê xwe bilind dikim ji ber ez ji we hez dikim, bêriya we dikim. Ich vermisse euch und sage Ez silavê xwe ji we re dişînim ji hemû jinên li Rojava re. Frauen, ich umarme Bi hêvî me ku em di demeke nêz de hevdû bibînin. euch zu sehen. Habiji, Sarkeften. Wir kennen den Krieg nur aus Geschichten und aus Filmen und Reportagen von weit her. Dass man auch hier Waffen baut, das generelle Tagen, das Gefahr droht, daran dachten wir kaum mehr. Die am Krieg verdienen, die ihn wollen, sind nicht die darin sterben. Sie bringen den Stein des Krieges ins Rollen, bringen Leid und Verderben. Doch die Menschen, die den Frieden wollen, sind in der Überzahl. Überall, die den Frieden wollen, überall. Die Menschen, die den Frieden wollen, bringen über kurz oder lang die Kriegstreiber zu Fall. Kein Mensch hat das Recht zu gehorchen und blindlings Befehle auszuführen. Wissend oder ahnungslos ins Feuer geschickt. Ich wünschte, alle würden desertieren. Und da sind die mutig protestieren, während ein Herrscher gewaltvoll Grenzen verschiebt. Ihr werdet ihr belogen, steht auf dem Plakat. Keiner kann verhindern, dass es sie gibt. Die Menschen, die den Frieden wollen, in der Überzahl. Überall, die den Frieden wollen, überall. Die Menschen, die den Frieden wollen, bringen über kurz oder lang die Kriegstreiber zu Fall. Untereinander vernetzt, wie noch nie zuvor durch Millionen. Verbindungen wissen wir längst, Nationalismus wird sich nie lohnen. Die Hitze und die Dürre und die nächste Pandemie werden nicht unterscheiden nach Nationen. Es betrifft uns gemeinsam, weil wir den gleichen Planeten bewohnen. Die Menschen, die den Frieden wollen, sind in der Überzahl. Überall, die den Frieden wollen, überall. Als Menschen, die den Frieden wollen, sind wir überall in der Überzahl, die den Frieden wollen, überall.
کاروان دایکان جبو خو پیشاندان و چرکین خو پانکارت و آفیشن انفرماسیون آماده کردن جبو پرگال روجاوا به کسندن را بناس کردن. اسپی حسام کو دایکه آلمانا یه گزارکی اج بوم شهید کتنا و اکتیویته که حالو چتکن و جبرولو مجی جبگو اجی جنکم و اجی دیازارو کاما و ازی تخوازم پشکرتیا و بگرم جبرگو اوج بومتکن چما ازی پشتوا ناگرم یعنی و جبرولو جی از گلکی سپاسیا واجدکم گلکی تشکی خوشک بینم گو ایرو او ویتشتی دست پیکرنا و ویتورد مشینن و ام جی گرکا یعنی جبو هم جنا کرد و هم دایکا کرد و ام دبین بچته سری زاروکه متهفدا و تخواش برولو جی تخوازم پشکرتیا بگرم و ایرو کیف خوش مگوزاتم هم حوالی خودیتن و هم او دیتن. وکی دایک ده هف پیوین مدجی آنین سرزمان کاروان آوان هم با آرمانجا کو او پیشگیری خو بروجاوا را نشان بدن دکت هم جی با آرمانجا آوا کرنا رهکی هف پای جنان. Ich heiße Eike, bin hier aus Berlin und ناوی من آیکه از جی برلین ما و از دایکا دو کچانم. ده همان دمی دست جبر کاری خوی تراپیستا مالباتی گلک بجنین جوان را دخبتم. گلک جنین جوان تین جمع جبر هر روز ده جواکه ده اوقات زحمتی دکشینن و جوان را آلی کاری پیوسته. افتشتک شخصی نینه پرسکریکه که جواکی نشان ده و پرسکریکن جواکی هر کودچه زیده دبن. افهمو از آنی ما و کاروانه. Also da kommt so einiges zusammen, was mich mit diesem Thema verbindet. هتنها کاروان چادر باست بود. براستی گلک باش در باس بو. هسته که پر خورد، گریدان بونه که پر خورد، دم همویان ده دا آوا کرن. من گلک جاران دینامیکن جدا، دینامیکن نخوش، دناف برا جنان ده جدید. من دید کو جن و بتایبتی جدایک به هفدوره بکفن پیش برکه. دشونا کو مجارن خواه ین هفپار ببینن، بالا خواه ددن جدا هین دناف برا خواه ده قطبونه که آوا دکن. گلک جاران نزیکاتیه که هیا کو جن و دایک خواه دایک که دن باشتر دبینن. دایکن دن ججور میزه دکن. کی دایک هری باشه؟ من في نزیکاتی تو جاری فهم نکر و دم زاروکن من هاتن دنیای و از بخوا بوم دایک من جیان کر کو دایک دناوا هفدوده جارنان چقاسی به هفگرتن تفدگارن افجبو من براستی شوکک بو یک جو مجارین ما ین هفپار زاروکن منه دوی مجاری ده هفگرتن و گریدان بونگه مهبه لی من گلک جاران برواجیا ویدید ام جهف قدبن جبر وی از براستی جدل جبو وی دوزه کار دکم جبو خورد کرنا گریدان بون و هفگرتنا جنان من وی هفگرتن و هزا دنابرا جنان ده دوی کاروانه ده هیس کر. Dass Frauen sich miteinander verbinden. لگوری نیرینته روش آلمانیا نه چاویه تو روش آلمانیا چاور بینی گلول آلمانیا آنها اشتی هیه. Ja, das sehe ich auch. از کاری خوی روزانه وک انیک جواکی دبینم. پرسکریکن از کاری خود راستی تیم نشانه یا پرسکریک همو جواکنه. از تایبتی و یکی دبینم. تکلیامد نافبرا خوده هر کودچه زیده تر به پرسکریک دبه. تشتی از جمالباتن کو از بوان را کار دکم ده دبینم. ده اساس ده روشاگشتی یا جواکی جی نشان ده. زحمتی و پرسکریکن پسیکولوژیک هر کودچه گرانتر دبن و ین کو هری زیده جی باندور دبن مقدورین و یکی زاروکن. جشانه یا هری بچوب بگره حیات جواک
بگشتی زیدبونا تندی دناو مده هر دری خوا نشان دده. اف جی جبر پره و نورمال ده جبو خورد آواهین پشتگیری یا جبو جوانان، جبو جنان، جبو جواک هیه ایدی همو ده چه خورد کرنا ارتشی. از جکاری خود کارم میناکه که بدم از لوی دری بسازیا جوانان را کار دکم و ایدی مخابن کاری ما پر زیده اوکو ام داویل پروژه آن بینن جبر پره جبوان ایدی نای داین. اف ده سری ده پروژه این جبو جنین جوان علاقه دار دکه. پروژه این خو پراستنه براستی روشگلکی گرانه. گلو تو کمپانیای پشگیری جبو یه پشه چهار بینی. جبو ته گرینگی خو پراستن چیه و تو ده چارچوبه آلمانیا دا گرینگی خو پراستن چهار بینی. دما ام بحثا خو پاراستنی دکن ام ده اساس ده بحثا خو بهیسکرینی دکن چلو روژاوا به چلو آلمانیا به مجار اوه جن چوا دکارن هزا خو ببینن و ده ناوا خو و ده همان دمه ده در دورا خو ده و هزی زیده بکن دوی هرکس ده جهو کاری خو ده پشتگیری بده و مجاره از جی ده جیانا خویا روژانه ده حول ددم و یکی بکم جنین در دورا خو خورد بکم و به آوایه بخو جی هزا خو ببینم و هیس بکم لگوریته جواکه که آشتی خواست چهار کار وره آوا کرن. دوی ام به همان انرژی و مورالا کومه جوی چالاکی گرد بردوان بکن. امی به هر دو کمان جاره کدن ورن جمعه و چالاکی خو بنرخینن. ام دخوازن سالابه دیسا کاروانا دایکان لدار بخن و وی جاره خواهین باشتر پلان بکن. این زیده در جنو دایکان تفلی پلان سازی بکن جبو که ام براستی خواه بگینن همو جواکه و به تایبتی دلی همو جنان. Vielleicht hier auch auf diese Gesellschaft ausrichten. کاروانا دایکان دا جاری کردن دیار بو کوچی بود چهار سر کردن پرسکرکن خو اف پرسکرک چخاس مجن خویا بکنجی ام دوی دشانه هری پیچوک دست پی بکن اگه ام باسا اشتی بکن دوی ام دست پی که هفیم بکن و دشانه هری پیچوک د چارچوبه هری پیچوک دا بکاربن هفدو گودار بکن و د دانستاندن دبن پرسکرکن خو برای دیالوگ چهار سر بکن. بله تماشاوان هیجا بویای گهشتن برلینه و گهشتن داویا برنامه خو نهال پایتخت آلمانیا نه و چالکی دویدر بداوی بو به گووند به ستران به موزیک بداوی بو گله کسن کو دورا گریان و تصادف به چالکی ریتن تبلی چالکی جیبو نخوشی گوتن و میوان ریننجی آن سر اکران و به هوین کو اف برنامه بدل وب و بریاوی برنامه دید کو نتن دایکن روجاوان نتن دایکن کود بس دایکن جچار آلین جهان خودی روجاوا و خودی دسکفتین جنان دکفن به هوین کو چالکی وان بداوم بکن و دویجن هتا برنامه den beminen aber خير وخشيدا beminen نفتكوشين da dembash. Wir gehen fragend, denn der Weg ist der Weg, wenn wir sehen. Unsere Kämpfe sind Antworten, die entstehen, während wir gehen. Struggles united, grenzenlos. Widerstand ist Leben, aber Resistance groß. Und ja, wir sind viele. Und wir sind überall. In den Städten, in den Wäldern, in den Dörfern herbei. Ein Lachen, ein Flüstern, eine sternenklare Nacht. Witches united, haben mit Feuer entfacht. Haciendo recuerdos que nos refugian y protegen. Como aves vuelan pensamientos, libertad, sororidad. Desde el Royal hasta el final, compañeras de dolor, de ilusión de corazón. Somos